Rûsya di dorpêçkirina kampa Rikbanê de berdewam e. Li gorî çalakvanan ku di nava kampa Rikbanê de bêhtirî 10,000 kes bê nan dijîn. Kampa Rikbanê li ser sînorê Sûriye û Urdunê dikeve û ji dema ku rejîma Sûrî başûrê Sûriyê di sala 2018 de kontrol kiriye, armanca xwe sereke nişteciyên kempê neçar bike ku ji nava kempê derkevin û li devera di bin kontrola rejîma Sûrî de bi cih bibin. Proseya dorpêçkirinê di qonaxên cuda re derbas dibe. Car caran fişar bêhtir dikir û carna jî fişar kêm dikir û derfet li pêş derbaskirina rêxistinan ji alîkariyên mirovî re vedikir. Lê di meha dawî de rejîma Esed bi piştevanê Rûsya kamp bi şêwakî giştî dorpêç kiriye û qedexe ye ku hemî kerestên xwarinê û mirovetiyê bi taybet ard û nan derbasî nava kampê bibe. Heta rebendên rejîmê yên ku bi bertîlan tişt derbas dikirin niha bertîlan wernagirin û di encamê de du nanxaneyên kempê rawestiyane. Li gorî hatiye zanîn ku li pêş dorpêçkirinê rojane du ton nîv ard derbasî kampê dibû û piştî dorpêçkirinê û birîna ard nişteciyên kempê piştbestinê li ser birinc û savarê dikin. Lê eger rewş wisa berdewam bike, kerestên xwarinê yên di nava malê de jî wê bi dawî were. Li gorî heman jêdaran ku polîsên Rûsî bi şêwekî rasterast ser piriştiya dorpêçkirinê dike, weke rûbirûbûnek ji baregeha El-Tinuf ya hevpeymaniya navdewletî re ye. Tê zanîn ku kampa Rikbanê li ser sînorê Sûriye û Urdunê dikeve û nişteciyên xwe xelkên parêzgeha Humsê ne û bêhtirî xwe bi ser opozîsyona Sûrî van e û nêzî 10,000 kes di nava kempê de dijîn. Lê piştî êrişa rêxistina Daişa terorîst di sala 2016 de li ser welatê Urdunê, yekser riya di navbera kampê û Urdunê de bi temamî hate girtin û hatûçûn qedexe ye.